بله تماشاوان هیجا خو پیشاندانا گو سبا دیل استانبولی لیدار بکوه و هر وها روشا هدف گریدایی حل بشارتنین لترکیه بو پارلمانتو و سروکوماری جی استانبول سروک شاخ استانبول هف سروک شاخ استانبول پارتیا دموکراتیکا گلان هدف فرهات انجومی وانی من سلاف بوته که فرهات کک فرهات یکمین میتینگا حقیمانیا کدو آزادی سبال دار دکوه اون چی چاوری دکن سکنا خلکی برانبری و میتینگی چاواد و آمدکاری باشن آگاه داریان دست پیکی دشته بر بود. بله دستری دا سلام و رزین خوش بود تواهی تماشاوان وری دکمه بله سبه امل قادا قارتاله میتینگا کدو آزادی ام در بخینه tabi ev demeki derece em nav hevdanê danin ku em vê mîtingê bigirsehî gelê xwe tevlî bikin û sekna xwe li wê derê diyar bikîne. Tabi di vê xebatê da dema ku me xebat da meşan da heta niha tiştê ku li ser em me dîte em diko dibînin germahiyekî mezin di nav gel de heye. Bi vê germahiyê êrişê ku li ser hedefê êrişê ku li hember partiya me û li ser gelê Kurd bandorekî pir mezin li ser gel kire û gel nav hêrsbûnekê da dimeşitin. Em vê vekirî dibînin tabi sibê bi îtifaka ked û azadiyê ra em dibêjin ku em ê ji bo desthilatdariya Tirkiye û ji bo ku pêşeroja me em ê rengê xwe diyar bikîne em ê di vê awayî da gelek peyama jî bidîn nîşandin ev peyamên me jî ji bo tinê ne desthilatdariya AKP MHP ji bo masa şeş alî jî em ê peyamê şwan ra bikêşin ji bo tevahî gelê me jî ku em ê peyamê bidîne em wekî rola ku hêza me di siyaseta Tirkiye da şember e di vê şemberiyê da jî hevsengiya me jî diyar e em vê jî diyar kirin yê ku dibêjin em ê hedefê bigirin yê ku dibêjin bi dowekî dozên kovanî em ê siyaseta hedefê em ê dervê siyaseta demokratîk em ê bihêlîne yê ku bêje em ê bi êrişên xwe girtina û binçevkirina em ê hedefê bifatisînin nav civakê da em şwara jî bibin bersib yê ku çevê xwe dineqînin wekî opozisyona wekî masiya şeş alî em bêjîne em ê şwara jî heker HDP di vê derê da di vê awayî da piştgiriya we nekitin an bêjin te di hêla we de nevêtin hûn nikarin desthilatdariya Peki Ferhat Niha di nav masaya şeş alî de sekna girêdayî HDP yani wekî sekneke ne zelal diyare yani hin aliyên ku di nav masaya şeş alî de ne ji xwe naxwazin navê HDP bi xwe bibihîzin ne ku peywendiyê li gel HDP dênin ji bo destnîşankirina berbijêrekî serokkomariyê yani hûn vê sekna di nav masayê de çawa dinirxin masaya şeş alî de em vê seknekî tirsoneke em dibînin wasa pêna se dikîne yani di hilbijartinê çoyî da jî zaten rol û misyona HDP hat diyar kirin yani ne xatirê HDP û ne HDP ew şeredariyên ku bajêrên mezin dest xwe xistibîne bi wan dest xwesibin ne di xeyalên CHP da jî derbas nebûn ew bajêr ji bo wê jî em wekî siyasetek ku Tirkiye di meşandin masa şeş alî di meşandin îro rastî jî em bêjîn bin bandora İYİ Partiye dane çawa bêjim te desthilatdariya AKP îro bin bandora MHP dane bi polîtikayên MHP di meşandin desthilatdariya xwe di meşandin îro jî masaya şeş alî da jî İYİ Parti bandor diketine işte aslında siyaseta opozisyona bêjim te Tirkiye ji dîrokê heta niha di hêla mijara Kurda Kurdistanî da Kurda da mixabin hem her tim tirsonek nêzik bûye
نخواز بکوت نافه مجاره دا نخوازتن راستیا ویگلی دارخواز ویگلی گهدار بکنه اما اوجی شنبره دیار کرن دیتن هدف نبتن نکارن دستلاتداری AKP MHP بگوهرتن جبو گوهرتنه هدف پیوسته دبی که هدف را رابون و رونن دبی که هدف دارخوازن هدف دارخوازن گل کرد برچه را درباز بکنجی اوجی جبو که گوهرتنه AKP MHP دستلاتداری AKP MHP پیوسته ام و سکن خو ام zaten dibêjin diyar dikine sekna xwe divê hêlî da işte beriya çend roja da serok bêjim serokê partiya me hevseroka me Pervîn Buldan jî rastî rast got yani em ne mecburê masaya we şeş alîne em darxazên gelê xwe bi pêşengiya vê têkoşînê em سکنا خود دیار دکینه که فرهاد نها پرسه که درایا گشتی و گلک لسر تیراوستاندن مثلا دی تورای کم یا سروکوماریه ده هدف بربجیری خود درکه و دو کس بمینن لی او کسی کو ماسیا ششالیجی نلگور پرنسیبین اتفاقا کدو آزادی بی سکنا هدف چی ده؟ Yani torayı kemin de entxazin aslında bir revşe biguherinin. Em ve vekirî dibêjin, ew jî ma li gorey wan seknewan em bêjin. Keklema armanca me di parlamentoyê da di hilbijartina parlamenteriyê da em hêzekê bi dest xwe bêxîne. Hek ger ku em sat wekîla, sat parlamentera di parlamentoyê da derbêxîn her du alim masaya şaş ali da u bejim te ittifaqa AKP MHP jî nikarin bejim te de parlamentoyê da bi serê xwe bibin iktidar an bi serê xwe magazagonê biguherîne ji bo wê jî dema ku me li wê derê da hêzekî xurt diyar kir wî demî yê mecbûr bûn hin tişta bi me re baxivine ama ya herî dawî sekna me here dawî em dixwazin desthilatdariya AKP MHP biguherînin ama dema ku me xas em vê biguhertinê bi berjewendiya Kurda da em dixwazin biguherînin wî rojeke roj hat em ê li ser hin tişta bifikirin em ê hin bi gelê xwe re hin tişta nîqaş bikîne wî demê em ê sekna xwe diyar bikîne niha sekna me ev e سپاسیاتت کم که فرهاد تنجو هفت سروکی هدفی شاخ استانبول میوانی من